Yeketiya Niştîmaniya Kurdistan ew hizbe ya ji destpêka damezrandina xwe biryara parêzgarîkirinê ji mafên azadiya gelê xwe day. Bi ruh û giyan û kadirê xwe berdewam e. Zortirîn giyan bextkirin jî ber vê hizbê keftî ne. Lewa nasnavê bûye Hizba Şehîdan. Hêvî jî dikem ew binemal û kes û karê şehîda yê ku maf û îmtiyazat û îstîqaq newergirtibin, dîsa pêdaçûnekê de bikin û ewê ku zewî newergirtin, ewê ku xanî bo nehatiye çêkirin, dîvçonekê bo bikin û da kes û karê şehîdê serberzê têketî niştimanê Kurdistan herdem ser wê rêbaza pîroz û ser wê rêbazê geşê bikin. Ew xêzanên heta nike bêbeher bûne ji wergirtina parçeyên erdî bêbeher nebin. Ew xêzanên ji qerebûkirinê bêbeher bûne bêne qerebûkirin. Pitir hest bi hindê bikin ku xudan in. Yanî êkê xwe lê dikete xudan. Taybet êketî nîştimanê Kurdistan herdem yanî pêşeng ye û wekû bên destpêşxer e bo vê çendê. Nîştimanê Kurdistan gelek xizmeta aîlê şehîdê hat kirî texsîrî nekiriye. Bes ez hêvîdar im pitir pitir hawil det ew kêmasê teyî jî rast kireve. Taybet jî devera Badîna Gelek kêmasê tey. Xêzanê ser birindê şehîda pêwîstî parçe erdê ne, pêwîstî xaniyan e, pêwîstî silfê eqaran e, pêwîstî pitir xizmetê ne. Pêşmergeyên Yekêtî Niştîmanî li her çar parçeyên Kurdistanê hatine şehîdkirin. Devera Badînan ji yekem dergehê hatina hêzên Yekêtî bo Şûrê Kurdistanê. Yekem şehîdê wê hizbê li Badînan bû, bi fermandehiya Îbrahîm Ezo bi şehîdê seretayî dihête niyasîn. Cihî nemaye, bi hesteke li Kurdistanê nemaye ku şehîdekî Yeketî lê nehatite şehîdkirin. Bi hindê serkirdayetiya Yeketiya Nîştimanî Kurdistanê bîr hindê kirewe ku em çi bikeyn baş e. Bi wê rojê ku em rojekê danên tenê salê de rojek bîtiye roja şehîda bo hemû şehîdan. Wê dewama ewel serkirdayetiya Yeketî ke xemekê lê meselê bixwin ew şehîdên me yên mayî zewiya bidenê. Yeketiya Niştîmanî Kurdistan, ew hizbek ku pitirî 26,000 şehîdan dayne, ji wan 17,000 şehîdên senger û 8,000 şehîd welatî ne, 1100 şehîdên tîrorê ne. Ji ber pîrozî û pîrozaya mezina ya navê wan, li dev Yeketî Niştîmanî Kurdistan, 21 11 bi rojan şehîdan hatiye diyarkirin û rê û resmên cuda dihêne kirin vê helkeftê. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.